Li ser seredana wê şanda rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ji bo Herêma Kurdistanê niha helbestvan Ehmedê Huseynî ku Rojavayê Kurdistanê bi Şêxê Helbestê jî bi nav dibe, Serokê Şanda Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê li stûdyo mîvanê me ye. Bi xêr hatî Rûdaw. Em kêfxweş bûn ku tu mîvanê me yî, Şêxê Helbestê. Ji derveyî mêvaniyê û spasî ji bo pêşwazkirin û vexwendinê pir xweşhal bû ku va me hevdû çîtî wek mesela Kurdê berî mirinekê. Bi her hal xêrdar bê gelekî spas û derfetek baş em dikaribin hindek bîr û boçûnên xwe ragihînin û hindek ew dîmena ku gelek cara dikare mijgirtî be ne zelal be li riya Rûdawê re merov bikare bi wê peyamê jî bigihîn wê pir baş be. Bi xêr hatî Rûdaw ser çavan. Seredana we plana we çi ye? Hûn hatine karekî bikin, tiştekî bikin an bes ji bo ger û geştiyarî û dîtinê? Ji xwe qûnax ne qûnaxan bêjin ger û geşt û gezmaxî û van çîrokayî lê pirsek pir mezin di rehê me de, di şaneyên me de, di mejiyê me de, di dîroka me ya netewî de ku rû dide û her geş dibe û berfireh dibe. Ku ev kesê ku rewşenbîr çawa dikare rola aqil biçesibîne di vê civatê de? Çawa dikarin bêjin bersiva pirsên ku jê tê xwestin kêlîkane wan bersivan hem biafirîne hem jî felsefeyekê jêr peyda bike ka nasnameya Netewî çi ye? Sînor çi ye? Perçebûn çi ye? Evan dagîrkera çi bi serê me aniye? Çawan em talan kirine? Nirxên xweşik û ciwan û spehî çawa binpê û çewisandine? Pêwist e em li wan kêlîka bigerin hetanî ku em bikarin baweriyê bi xwe, bi kesayetiya xwe û wê çewisandinê piçekî piçekî şûn dibixînin. Bi vê munasebetê ez ji te re bibêjim, şairê Meksîkê Octavio Paz cumla wî pir xweşik heye, dibêje di kêlîkên dijwar yên neteweyan de pêwist e yê rewşenbîr bikaribe nirxê neteweya xwe biparêze. Di van kêlîkan de pêwist e em jî xwedî li wan nirxa derkevin, bi kêmanî wek rewşenbîr em bikaribin wê gotara aqilane bi pêş xînin û av bidin û bejin bilind bikin û berferewantir bikin û em bikaribin ji Kurd re bibêjin êdî ev ne dema wele mîrnişîniya Baban û Botan û Şemzînan in na ev sedsala 21-ê ye. Pêwist e riya diyalogê, hevdû pejirandinê, hevdû qebûlkirinê li ser masê rûniştinê û bi awayekî pir modern li hevdû guhdarî kirin. Tu çi difikirî ew ne pirsgirêka min e, ez çi difikirim ne pirsgirêka min lê pêwist em hinek wane û dersan ji tarîxê bistînin. Eger yek pêçe yek tiliya mirovekî cihû yan tirk li Venzuela birîndar bibe dinya xera dibe. Li wî welatî em çima wisa bi şêwazekî erzan li vê xwînê temaşa dikin û ew ê ku rewşenbîr ez bi vêya bi dawî bikim çawa wek ûjdan û rih û xewn û hebûn çawa dikare zeytê bi ser vî agirî da ji Xwedê guneh e. Tê xawen û xwediyê vî ûjdanî, vî rihî û vê xewnê tu bi xwe ana tu dixwazî wê xewnê bin pê bike. Ew ê ku rewşenbîr e di vê kêlîka me ya dîrokî û dijwar de çawa dikare ferqê têxe nabêna xwîna Kurd ku pêşmerge bi yan gerîla bi yan jî YPG be. Ev derewek pir mezin e di warê rewşenbîr divê em bikaribin vê kesayetiyê biparêzin, rih biparêzin, hebûnê, bûneweriyê, strukturê ku navê wê dîrokê û çarenûsa Kurd e divê em bikaribin destê xwe deynin ser birînê, em bibêjin na ev ê ku Kurd jî divê xetê wî sor hebin bes ê êdî. Baş e, hûn wekî rewşenbîr hûn dikarin çi bikin? An hûn dixwazin çi bikin û derfet heye ku tiştê hûn dixwazin werin cîbicîkirin? Yanî em bibêjin lê Rojava dema ku me ev munaqeşe kir, yanî çimkî em bi xwe yanî bela bûne li diasporayê, li van perçeyê Kurdistanê me bi xwe jî sînor ji xwe re danîne. Yanî ana li Rojava wisa hestek çêbû ku em bi tenê li wir in. Ka em ê herin welatê xwe ku başûr e, em ê wan rewşenbîra bibînin, danûstendinê bikin, guhdarî bikin, em ê bikaribin hindek bîr û boçûnên rewşenbîrane ku ji me tên xwestin biafirînin, ji hevdûr bibêjin, bi mejiyekî fireh. Bi rihekî fireh û bê paşxaneyeke ku yê dewlemend bi, dagirtî bi em bikaribin pirsgirêkê xwe û kêşeyên xwe destnîşan bikin. Yanî di wê li bin sîwaneya wê rewşenbîriya ku em dibêjin pêwist e em bikaribin hindek tişta ji hev dûr bibêjin. Bi kêmanî wek min got jî pêwist e em bikaribin hindek xalên yanî em bêjin xêzên sor yên ku çawa ev milet dikare jiyana xwe berdewam bike bê metirsî. Yanî ev serê du meha me xew nekirî ji Xwedê guneh e doza çi dikin yanî. Ji ber vê yekê em di riya diyalogeke nermî, xweşî, em bêjin çawa ji te bêjin rewşenbîrane ku bikare bi rastî mentiq û rola aqil tê de hebe ke ku yek û yek di doyê pêwist nakin ne em xwe bidin vî alî ne wî alî. Baş e, li Rojavayê Kurdistanê jî gelek yeketiyên nivîskaran çêbûne, yên rojnamevanan çêbûne, ne yekgirtî ne. Yanî ji bo çi rewşenbîrek, nivîskarek, rojnamevanek pêwistiyê xwe çi bi partiyek heye heta xwe bike tabe, ew jî dabeş bibin li gorî aliyên siyasî. Yanî ezir, lawazî ji rewşenbîran de ye an jî sûcê wan partiyan heye. Bo çi ye? Qet êm xwe yan gelek caran me behs kiriye, qet sûcê siyasetmedarekê tune ye. Me bi destê xwe xwe xistiye bin piyê wan de, me bi destê xwe xwe kiriye kole ji gelek imlaat û biryar û rabû rûnê û her û wer. Me bi destê xwe me gotara xwe û xîtaba xwe ji bîr kiriye, me bi destê xwe xwe kiriye di vê di vê xiricira siyasetê de a ku li ber dest e aniha, me bi destê xwe xwe kiriye alîgir. Û gerek hinek tişt jî hene ma destpêkê em got hinek bersiv hene ji me tên xwestin. Gerek em ji xwe re û ji dinyayê re û ji derdorê re giştî ispat bikin ji kurdan re ku hindek hene di vê kêlîkê de naxwazin kurd ser masakê rûnên. Divê em ji hev dûr bibêjin ku hindek hene sûdê ji dijminatiya me û te werdigirin kurd in jî. Divê em ji xwe re û ji derdora xwe re bibêjin Ku ev hevrêzî û diyaloga di nabêna Kurda de hinek naxwazin bi ser kevin, xera dikin ji bo sûdê jê werbigirin, ji vê cudahiyê, ji vê dijminatiyê. Ka ew hêza rewşenbîr, ew rihê wî wextê ku wisa lawaz dibe li ber tiştekî, yanî tu wekî Ehmedê Huseynî navî te jî gelek partiyan meztir e û cemawerî te jî belkî bêhtir e. Yanî hacet çi ye xwe bikin, ji bo çi ye ew kesana lawaz in? Ne rewşenbîr in yanî yê rastî? Ez ê ji te re bêjim. Taban yanî li gorî xwendina min î felsefeyê û û peyçûna li culture genocide bê çi bi serê me hatiye, qirkirina çand û kulturî. Ew ê ku dagirker e tiştekî xweşik di me nehiştiye. Em talan kirin, talan. Yanî tenê dirûtî, derew, bêbextî li pey hev peyivîn, hevdû riswakirin û çewisandin û biçûkirin ev qiyem man li ba me. 50 salî Be'sî te hukm bikin ne henek di jiyanê de. Ji xwe re Frantz Fanon Muezebûl Erd bixwîn bê çi bi serê reşika hatî li bin vê siyê de. Oborgînên Istralyayê kanîn, Brîtonê Fransayê kanî. Yanî tişta ku bi serê me hatiye divê êdî em xwe bixwînin. Çi bi serê me hatiye em bikaribin wan xala destnîşan bikin, wan lawaziya destnîşan bikin û em êdî di vê serdemê de ji xwe re û ji derdora xwe re bibêjin em ne ew kurd in, me çîroka xwe mesela diz û xwediyê malê bi hevdu hisiyan e, êdî aniha em dixwazin wî rihî biçesibînin, wê xewnê av bidin, bikaribin di nav kurda de bi kêvanî bihêlin ku kurd bi hêminî bijîn û bi hêminî dan û stendinê bi hev dûr bikin. Yanî ana tiştekî pir ecêb e. Wek ku ê me em hatine yanî bi tenê em ê ji bo azadiyê tê bikoşin û em ê şehîd bikevin. Yanî wek ku qederek wisa ji me re hatiye nivîsandin divê em bikaribin va hevkêşa, va muedela biguherin û divê a îca ew aqilê rewşenbîrana ê ku bikaribe di vê kêlîkê de beşdarî çareserî û destnîşankirina dîmenê bibe, bikaribe şopa xwe, îmzeya xwe, mohra xwe li wê dîmenê bixe û bibêje bi kêmanî ha di vê qunaxê de aqil, aqil, aqil. Nameya seredana we gihişt. Gelekî spas. Helbestvanê Kurd Ehmedê Huseynî, Serokê Şanda Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê gelekî bi xêr hatî te. Spas xêrdar bi gelek.